Eger ew bît singil zêra nakeve. Evet, her roz ez gêk dînê vebû daweta xwe yekser. Anûke haliyên ev tîna destê min de, yekem tîna hatiye di Kurdistanê de. Ev sala tîna salê ev e. Nirxê wê 450,000 e. Li Kurdistanê heta nûke bû kes nehatiye. Bes bû me hatî. Xwedê tam û bêna hey, tîneka reqem yek e, bêna wê ya xweş e û tama wê jî ya xweş e. Ne ya dijwar e, ne ya nerm e. Qayde ye. Li kêrê hatiye ew tîn? Ev tîne li gundê Ewliyayê hatî. Li Tirka hatî. Gundê Ewliyayê gundek e. Tîneka serûber û paqij li wê rê dikin û meş dinêrin. Xwedê ev tîne ya hemiya ye. Genc dikêşin, yên mezin dikêşin. Tîneka xweş e. Tîneka minasib û baş e bi alemê. Baş e me çend curê tîtnî hene eger van? Xwedê curê tînê zûr in. Heb xwe ewliyayê ji gelek curê tey. Ê nermê tey, ê dijwarê tey, wesatê tey, şemzînayê hey, bêzela hey, bêgûza hey. Ev e gelekî tey. Yê me exlebî tirkî ne û ya ewliyayê min û dengê xwe ya hey. Alemê gelek keyfê têtin. Rastî bêzelî ji geleka xweş e. Bêzel hêşta nehatiye. Yê hazir dikin, heta çê dikin, hişk dikin, tertîb dikin dû mehê tewîş. Tî naxwe malî ji dereceyê ku hey, ya sîdeka geleka xweş e, kejekê ya kejekî geleka xweş e, meranê ya hey, dewrûbera geleka hey. Baş e, ew tî na destê te de bû çinde wekî zêriya giran e û ya zer e? Ev tî ne hemberî zêrî ye. 450 xwe daneyêre, hekî misqaleka zêrî ye. Geleka zer e, hekî zêriya zer e. Geleka xweş e. Eger ew bît singil zêra nakeve? Evet, her roz ez gêk dînê vebû daweta xwe yekser.